Wezîrê Derve Rûsya dibêje Amerîka bi niyaza dewletekî li Rojhilatê Çemê Feratê ava bike û di dema niha de hewl dide wê navçeyê ji Sûriyê bibire. Sergey Lavrov Wezîrê Derve Rûsya di lêdwanekî de ragihand ku Amerîka hewl dide Rojhilatê Çemê Feratê ji Sûriyê cuda bike û piştre dewletekî tê de ava bike ku mebesta wî navçeyên Kurdî ye. Her wiha Lavrov amaje bûyê çendê daye ku Amerîka daxwaz ji welatên Kendava Erebî kiriye ku bêhtir weberhînanê li Rojhilatê Çemê Feratê bikin. Ji aliyê xwe ve sînatorekî Amerîkî derbarê dîskirina dewletekî li Rojhilatê Çemê Feratê bersiva Wezîrê Derve Rûsya da û got tu projeyekî Amerîka bi vî awayî nîne. Tu de yonk endamê Komîteya Peywendiyên Derve li Encûmenê Pîrên Amerîka ragihande ku Rûsya propagandayê dike û ew gotinên Sergey Lavrov Wezîrê Derve Rûsya ji rastiyê dûrin. Amerîka nexwaze dewletekî li Rojhilatê Çemê Feratê durist bike. Her wiha tu de daxuya kirin ku mebesta Amerîka li Rojhilatê Çemê Feratê peydakirina aramî û parastina jiyana xelkê ye. Ev ne cara yekî ye ku Rûsya dibêje Amerîka dixwaze kêhanekî serbixwe ji bo Kurdan li Sûriyê ava bike. Berdewam Rûsya tekeziyê dike û Amerîka gotinên Rûs bi derew derdixe. Rojnameyeka Amerîkî planeka Rûsya ji bo têkişkandina Yekîtiya Ewropayê eşkere kir û piştî derbasbûna çend rojan Rûsya Amerîka bi avakirina dewletekî li Rojhilatê Çemê Feratê tûmet bar kir.